Wê çaxê te jina bi mar revandiye. Ev çi gotin e? Qey ji te heye ku ez bênamûs im? Tu çawa ji min re tiştekî wisa dibêjî? Çawa ez ê jina bi jina bi mar birevînim? Min got qey ez xwe li camêran digirim. Îcar ev çi peyv in? A ev ji me kêm bû ha. Li peyvên xwe miqate be birêz birazê te ev te te ev nekiriye te ev nekiriye ê ka te çi kiriye? Tu çawa mehkûmî? Tu dikî sêra mehkûmiyek nû li me vekî. Biner. Ev çend heyv heyvên min e, min ne min min ne rez, ne bexçe, min ne hêk, ne mirîşkek bi gundî me nehiştiye. Ango min heyat ji wan re wan herimandiye. Ji tirsa min ketine tev û nema zanîn bê bê ew ê çawa xwe ji destê min xelas bikin. Yanî te kesî nekuştiye? Na, min qetla kesî nexistiye hustê xwe, lê wekî din çi xerabî ji min hatiye min kiriye. Heta dilê wê dilê we bixwaze min xisar daye gundiyê xwe û min xerabî bi wan kiriye. Loma ez jî ji hêla wan de hola wan ve mehkûm im. Sitara min li nav wan nemaye. Mîrze Beg li rûyê wî nêrî wek ku henekê xwe pê pê keniya got, Baş e, ser seran û ser çavan ez ê te vehemînim. Xwedê ji te razî be. Hêde îcar her mehkûmek ku tê cem me em li gorî em li gorî kirinên wan karekî didinê. Emîn te mêr nekuştine û te jina kesî nerevandiye li gorî te jî ev ê karekî me hebe. Karê ku tu yê bidî min çi ye? Gelo ez ê karibim ji bin rabim yan na? Çawa tu yê nikaribî? Karê te hêsan e. Tu yê ziblê tewla xaniyê biavêjî biavêjî biajî biavêjî û hev û hew. Ji ber ku navbera Siyabend û Sermayê zêde tune bû jî ji Mirza Beg pirsî, Mirza Beg, niha tewlxane germ e yan sar e? Çiwan, çawa na germ e? Nav hespan germ e. Ji xwe ez jî li cihekî germ digerim. Heta bihar çavên çavên xwe li dinyayê veke ez ê karê karê ku tu dibêjî bikim. De vê çaxê rabe dakeve nav xulam û xizmetkaran êdî êdî cihê te li nav wan e, ji wan bipirse ew ê karê te rê te bidin. Bi vî hawî li hev kirin Siyabend daket jêr nav xulam û xizmetkaran. Xulama tewilxane teslîmî wî kirin. Ji xule ji xulam û xizmetkaran pirsî ka bê ew ê bi çi û çawa zibil biavêje jê re gotin. Li welatê Serhedê zibil bi sepetan tê avêtin. Du benik bi sepetê ve ne. Mirov wan wan benikana wan benikan diavêje piyê xwe. Sibê heta êvarê zibilê tewlxaneyê diavêje. Siyabend hat rahişt sepetî û heta dereng zibil avêt. Bang li şexsekî kir û got, Her ji çend rojan ez ê vî zibilî wisa biavêjim, heçî kesa ku li tewxaneyê dinêre roja carekê roja carekê binê hespan paqij dike, her roj tu yê ewqasî biavêjî. Aniha wî zibilê ku min avê temam e roje rojekê bû temamê rojekê bû erê Siyabend fikirî got bala xwe bidin vê ecêba giran ez li belayeke mezintirin rast hatim nexwe heyat nexwe heyat ji min re tun tune ye beleheq negotine serê ku sitar bi serê wî neketibe li tu derê nas nasitirê li hema ez mecbûr im. Ez ê ji xwe re biqedînim heta heta biharê bê ka Xwedê çi tîne pêşiya min. Qederê qismetê wî anîbû welatê Serhedê. Her roj her roj radibe heta derengê rojê zibil diavêt. Rojekê hingî rojekê hingiya ku Aciz bû hema daket binya qesra Mîrze Beg. Li ser berfê xwe xwe tazî kir û xwe dirêj kir û got, Hema bila ez bimirim û ji vî halî xelas bibim. Di wê gavê de qîzên Mîrze Beg dinêrin ku wê çar wê sar û sermayê guriyekî xwe tazî kiriye û li ser berfê veketiye. Qerfê xwe pê kirin û çipîsk avêtin wî. Ji hev re gotin, Hele ji xwe re lê binirin. Em li ber em li ber agir ji sermayê diqefilin. Wî guriyê hanê xwe li ser berfê dirêj kiriye. Siyabend li ser berfê bang li wan kir û got, Gelî zeriyan, bejna me bejna we zirav e wek rihana li takî ye. Ew ê rojekê ramûsanên we zeriyên ji bona min were 20 perek perakî li cem min ew 20 pere pere wê nekin bi deh perakî ew deh pere ew ê nekin bi bi pênc perakî ew pênc pere ew ê nekin bi perakî. Hûn ê niha bibînin. An niha hûn hinek qerfên xwe bi min û henek û qerfên xwe bi min dikin. Xwedê mezin e. Devaya min ji we re got, hûn wisa bi min re bikenin. Qîza Mîrze Beg û bi tîqetîqa wan û keniyan û ji hev re gotin, Xelk û alem bi hesreta dîtina me ye vî guriyê han tew bi qayîl nabe û hela biner Bê çi gotina dibêje, Siyabend qasekî li bira li ser berfê tazîma nêrî ku ev ne ti aqil e, ji ser berfê rabû kincên xwe li xwe kir, ji bona pariyek xwarinê bixwe hat nav keleşan. Ji roja ku hatibû mala Mîrze Beg rehetiya wî ji destê xulam û keleşan tune bû. Nedihiştin xweşikî pariyek pariyek xwarin bixwe. Hûrik mûrikê nan û xwarin ku ji ber wan dida dida dima dida Siyabend. Boçikên çixarê didanê û ti. Boçikên cixarê danê û telpika binê qehwê jê re dihiştin. Dîsa gava ku hat hinda keleşan û xwest li ser sifrê rûne keleş bi enîşke pê ket û got, De wê de wê de here guriyê heram. Kenikên kenikên te daketine heta ser çavên te. Em li em lê dinerin madê me nabêje em xwarin nabije xwarinê. Wê de here ji xwe re li dûr bixwe ya jî kengî ku em rabûn tu were ser sifrê. Niha rabe ji vir a. Siyabendê rî du hebê ku ji wan ji na ji nav wan li mêj dikirin li qorziyê rûniştin û xwe bi xwe re xwe re got, Bi Xwedê ez ê herim kêleka wan a belkî rehm têkeve dilê wan û ew bihêlin ez li cem wan nan bixwem. Hat hinda wan û got, Apo ez jî li hinda we xwarinê bixwem, ez jî birçî me. Wan jî wek yê yê yên din ew qewirandin û gotin, Tu gurî weleh dilê me ji te li hev dikeve. Law wê de here kengî ku me xwar me xwar tu me xwar tu wê çaxê were ser sifrê. Siyabend zaf hêrs bû ji hinda hinda wan re bû hat ket devê derî bang li wan kir û got, Gelî keleşan! Ez jî hûn jî em ev evdê Xwedê ne. Dê ji ber ku ez feqîr û gurî me hûn hemû xwe li min dikin yek. Hûn nahêlin ez bi rehetî pariyek nan bixwim û hûn û neheqiyê neheqiyê li min dikin. Heta niha min sebir kir lê ji niha û pê ve sebra min nema. Hema vaye ez ketim devê hewşê. Yan îro hûn ê min bikujin yan jî ez ê we gişkan bikujim. Ew ê Xwedê îro yan bide min yan jî ew ê bide we, bes e ji ji destê we. Keleş giştik pê keniyan bi qerfe gotin. Kengî ku em ji ser sifrê rabûn û em derketin ber devê derî, kesekî ji me sax nehêle. Me gişan bikuje. Siyabend got, Devaya gotine gotineke û min ji we re got. Hûn niha qerf û henekên xwe bi min dikin, bikin, kengî wê kengî we derbê mêra dît, hûn ê wê çaxê fehm bikin. Hela ji xwe re li wî wî vî gurî vî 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 gurî gurî qey xwîna wî ketiye çavên wî. De kengî em derketin me bikuje. Hûn bawer nakin, min peyvek ji we re got. Siyaben li devê deriyê hewşê şelwerê xwe anî heta çongê kêra xwe xist destekî xwe û çîpa xwe devê hilda û di devê deriyê de hewşeya dihere û tê. Keleş li hundir tê xem xwarina bê xem xwarina xwe dixwin. Tew ne xema wan e, peyva Siyaben bi tiştekî nahesibînin. Gava ku keleşan xwarina xwe xwarin û derketin derve li tevgerên Siyaben nêrîn hinekan ji wan re ji wan ji hev re gotin. Tu ji xwe li viya biner, qetil ji rûyê wî dibare, viya hinekan ji me viyan hinekan ji me nakuje. Ê din keniyan û got, Em çel hebin, ma ew çi karê xwe bigihîne me? De guh nedinê, vaya ji xwe re dihêre û tê. Hema hata ku serî hema heta ku serê wî diêşe bila bipeyive û li wira here û were. Siyabend got, Kuro, ma ne li min ji we re gotibû bi hawê herbê û bi hawê kuştinê werin min, ne bi tinaz û ne jî bi bêbextî. Xwe bigirin min ji xwe re ji xwe re got ez ê we bikujim. Îro yan ew ê Xwedê bide min ya jî wê bide ya jî êm ji min bistîne. Keleşan lê nêrîn dîsa keniyan û got de De ji te hat me bi hemûyan bikuje. Siyabend bi carekî re êrîşî wan kir, çawa gihaştin da wan çîpê devê çîpê devê di serê yê pêşî de lêxist. Mêjiyê wî mêjiyê wî di her du guhên wî re avêt û li erdê bû çît. Siyabend êrîş bir yekî din, ew jî li erdê rast kir, yê din, yekî din, yekî din û yekî din hewş bi qada şer meytên meytên keleşan li erdê avêt ser hev. Keleşa nêrîn ku yek bi yek nikarin pê îcar sê car heb bi hev re çûn lê ew jî bê ew jî bê fêde bû. Yê ku mabûn dest bi reva revê kirin, bûbûn qêrîn û hawara wan. Mirza Beg li ser dengê kelaşan serê xwe serê xwe di şibayekê re şibek re derxist bala xwe dayê ku siyabend wek gurekî zozana ku dakeve bin germiyanê jêrîn li li keriyekî meha rast hatibû re ketiye nav keleşan. Keleş ji destên wî ketine emana Xwedê. Hin ji keleşan mirine û hinek jî Ji tirsa ruhê xwe zorê didin lingan û ji jêr siyabend revin. Mîrza Beg ji xwe re got, Sibhan ji Xwedê re ew gurî çi pehlewan e, çi egît û çi felek feleka dewran li ser keleşe min qewimandiye. Mîrza Beg hema rabû lingê xwe avêt cotên solên solan û ji qesrê daket jêr. Hat bi destê siyabend girt û got, Siyabend bisekine û bêhna xwe fire fireh bike. Heyran, min nizanîbû tu ev pehlewan î, ev şêr Xwedê yî. Ma min zanibûya min her her çel jî çel çel xistibû tewlxaneya tewlxaneyê û min bikira ku di xizmetê de bûna. Tu jî tu jî tu jî ne ji Xwedê re yî de bila be. Mirza Beg li ser Siyabend geriya û ew bi xwe re bir jor. Li ber Siyabend geriya û bi xwe re bir jor. Bang li xulaman kir û wan xwest ku tavilê Tavilê bedila kincê nû û siyabend re bidbînin. Xulaman tavila bedila kincê nû ji wî re anîn, siyabend kincê nû û paqij li xwe kir û rûnişt. Qehweya ku Mirza Beg îkramî wî kiribû, fir lê dixist û li tenişta Mirza Beg pişta xwe dabû behlivê. Di dilê xwe re digot, La palîn ferecê xêrê ye. Fincana qehweyê dikira xaniyê erdê Mirzê Beg ji destê wî girt û bang li xulamên kir û werin fincanê vala bibin.